گوندê حوار kilis ser parêzgeha Helebê ve devera Hezazê melbenda Soran. Neşteciyê wê nêzî 800 kesîn û panava gund 1300 hektar. Dûrî Helebê 5 kilometr û dûrî Hezazê 17 kilometr û dûrî Soranê 8 kilometr û dûrî Sînorê Bakurê Kurdistanê 2 kilometr. Gund tê naskirin bi navê Hor-Kilis ji ber ku nêzîkî bajarê Kilisê ê Bakurê Kurdistanê 5 kilometr tenê. Bixwe ev gund bi ser bajarê Kilis vebû berî perçebûna dida ya Kurdistanê piştî levhatina Sykes-Picot. Derdora wê ji hêla Rojava gundê Zeyzefûn Ekta jêr dibêjin û ji hêla Rojhilat gundê Hercelê xwe gundekî Kurdî û Delhê. Ji hêla Başûr Kefirxanê û Birêxitiyê ye. Ji hêla Bakur Sînorê Bakurên Kurdistanê ye. Mervantiya wan bi gundên Erba Kismis heye di hindirê Bakurê Kurdistanê de û Til'aranê û Şêxkêf û Dêrsewan li Efrînê û Girzîlê li Efrînê û gundên devera Babê, Mîna Numan û Qaherkelbîn û Şawa û Tilşeîr. Êlên li vî gundî Kêtikan û Heleddîn û Bêsikan û Qeregeç û Qorûbegî. Du malbatê Ereb tenê hene. Yek ji wan ji êla Cêsê hatina Hicêlê. Evana bixwe ne kesê gundin. Kengî hatine di dema Zinara Erebî de ku Erebî jêr dibên El-Huzam el-Erebî ji bo guhertina demografî û ji xwe erd jî dan wan. Malbatek Turkmanî heye sala 1950 de hatî vî gundî. Gund bi xwe navdar e çandiniya Genim, Ceh, Nîs, Kemûn, Nok û xwedîkirina dewara û mirîşkên kurmancî. Çandiniya darên zeytûna jî dikin û fisteqa û tirî. Piraniya xortên gund ji xwe werşê terzîtiyê li cem wan heye û dikanên pêlava jî li Helebê li cem wan hene. Otomobêla jî dihan dikin, karê saziya otomobêla dikin û alavên seyara jî difroşin û dikirin. Dikanên zêr jî li cem wan hene. Alavê çandiniyê jî nimûne wek dibe derase. Ev gund rasî pevçûnên navbera rejîm û opozîsyona Sûrî hat û navbera opozîsyonê û Daişê hat. Di hindirê 4 salat. Piraniya xaniyên gund hatin rûxandin û neşteciyê gund jî koçber bûn çûn devernîdin. Gava Daeş destê xwe danî ser gund bi xwe gelek xanî tefxîx kirin û peqandin jî bêtirî 10 kesa ji gund kuştin. Xelk neçar bûn û koç bûn çûn bi hêla Cizîrê û Minbic û devernîdin. Piştî got Tirkî ev dever û ev gund dagîr kir û kurtêlxurên wê ji jêr dibêjin Elceşîl Wetanî Sûrî çi kirin? Mustewtenat ava kirin li Bakurê gund û dergehek vekirin navbera van devera û Tirkî de çima ji bo kurtêlxur kêfa xwe herin werin ji bo girtiya jî bi hêla Tirkiyeyê bibin. Muaskeratî çêkirin. Ev muaskere ser grûpa Sultan Murad Dey, Süleyman Şah û Mihemed el-Fatih. Evana her kes naz dike bi xwe ser Tirkî vene. Tirkî wan çêkiriye. Zindanek mezin çêkirine. Xwe girtî ji her devera tê de hene. Deverên hatine dagîrkirin ji hêla Tirkî û bi taybet girtiyên Efrînê. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê. Ez bi dernigê xwe dibêjim ez Elî Hebdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.